Partiyên siyasî li Bakurê Kurdistanê dest bi bangeşiya hilbijartinê dikin û xebatên xwe her ku diçe zêdetir dikin. Bi taybetî jî Partiyên Tifaqa Millet dixwazin dengên Kurdan bistînin, ji ber ku dibêjin dengên Kurdan di hilbijartinên 2023-yan de di desthilatê diyar bike. Yek ji wan partiyan devaya ku di nava rêxistinên xwe yên bajaran de endamên herî zêde Piştî Stambolê li Diyarbekirê kom kirine. Ku rayedarên partiyê dibêjin duwarê çareseriya pirsa Kurd de deva gelek zelale. Deva Partisi Kürt meselesi konusunda de nava 129 partiyên siyasî de partiya ku derbarê çareseriya pirsa Kurd'a herî zêde zelal daxife û bernameya wê diyare partiya devaye. Perwerdehiye bi zimanê zikmakî diparêzin û guherîna pênaseya welatî bûnê diparêzin. Em li herema Kurdistanê cuda û rojavayê Tirkiyeyê cuda naaxifin. Helwesta me yeke û zelale. Yek ji Partiyên Tifaqa Millet ji Partiya Saadet e ku rayedarên Partiya Saadet e dibêjin wan di rabirdûyê de jî duwarê çareseriya pirsa Kurd de wêrektî nîşandaye û niha jî ew xwediyê heman wêrekbûnê ne û dikarin têkevin nava rîskê ku ew ti caran mafên Kurdan nakin bazara hilbijartinê. Wan çaxê ku kes nikaribû behsa heqê Kurda bike, Genel Başkanı Ev Çağı Rahmetli Necmettin Erbakan Meclisi de adı Hakkı Kurda hene o un ne hakkı diken hakaretti diken o zamanı Kurdacı vakta kudugu gere serbest be gava merif hakkı ki avuli libaxo kabul bike gere veya necburaya merif bine zaman jibuku hak be merif bine ci. Rayedarên Partiyên Tifaqa Millet didin zanîn ku heta niha di civînê maseya Şeşqolî de behsa pirsa Kurd nehatiye kirin û tenê behsa ewlekariya hilbijartinê û vegera pergala parlamenteriyê hatiye kirin. Rayedarên Partiyên Tifaqa Millet yên Bakurê Kurdistanê balê dikeşin ku di nava Tifaqa Millet de aliyên oldar jî hene, aliyên netewperest jî hene, aliyên komarparêz jî hene. Lê heger partiyên opozisyonê li Bakurê Kurdistanê bi awayeke ideolojik tev bigerin, dê têk biçin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakir.